Dema we xweş be temaşevanên me, bi dosyeke taybet em pêşberî we ne. Ji xwe duh jî me dît komeke ji şervanên Qesedê hatin azadkirin. Yek ji wan jî Siyamend Amûdê bû ku careke din piştî demeke dirêj piştî bendewariyekê vegeriya nava malbata xwe û çavê dayika xwe û rêhevalên xwe ronî kir. Siyamend tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê lovê, rehma Xwedê li bavê we. Ez dixwazim tu ji min re ji destpêkê de behsa çîroka xwe bike, çawa tu hate dîlgirtin, bi çi awayî bû, çilo hûn ketin çemperê de? Em ewelî li lîwa Suwarê me dewam dikir. Em hevdê mayek hevdê mayekê 2026 em ketin destê. Em ketin destê eşayira de. Eşayira me dayî cêşa Sûrî. Cêşa Sûrî me teslîmî hepsa Meyadîn kiribûn. Hepsa Meyadîn yanî du meha lê man, du heyva em lê man. Piştê du heyva me anîn Heqn Umar. Em du meh û heftîkê li wê dekê man. Em wê dekê man me anîn rok yanî teqrîben xîlalî 24 saetan me anîn sicna merkezî a Dêrizorê. Û di adnê rojê de saet yazdê nîro bû xirat sebîla me. Tu çend kes bûn dema ku hûn hatin dîlgirtin? Em û eslen li halê xwe hatin girtin. Li halê xwe bûn. Siyamend te zehmetiyên çawa di nava zindanê de kişand? Ji xwe me dît jî vîdeoyeke te pir bela bû dema ku tu distê eşayira de bû li wê derê. Wele yanî ji çexaliya wan nexweş muamela wan ne baş bû. Ji ber ku lêdan tê de hebû. Bersivê nexweş digotin. Yanî xeber tê de bû, xeber xeber bû, lêxistin bû, gelek tişt tê de hebûn yanî. Û muamela ey hepsê jî yanî negiş wele. Yanî ê sicna hepsa meyadîn Yani sê ribê wan yanî muamela wan gelekî mar baş bû. Wa Heq Umer jî sê ribê wan gelek baş bû. Ê dê rizorê me muamela xweşik wan re kir. Xîlalê 24 saet adne me û xilas sebîla me çêbû li wê derê. Siyemen dema ku ew vîdyoya te sewirandin ji xwe tu jî tu di nava wan çetan de bû. Wê demê çiqasî moralê te bilind bû. Çima xwest wê vîdyoya hanê bisewirîn di wê dema hanê de û belav bikin? Ew dixwestin bisewirîn belav bikin. Dixwestin yanî serê kurda daxin. Ê kes nikare serê kurda daxe. Serê kurdê me her tim bilind e. Em serê kurdê xwe ji kesê re danaxin. Ew dixwestin serê kurda daxin yanî va me yekî kurd girtiye. Yanî wan yekî kurd girtibû yanî me gelekî wan girtibû. Dixwestin serê kurdê me daxin. Çend kes li şûna te man hevalê te di nava zindanê de? Ew sicna a Meyadînê em 38 heb bûn. Heşt heb derketin Xilat Sebîl. Em man 30 heb. Em derketin em giyan yani heta em giyan heql emer em 24 heb man. Di eyda biçûk de çar heb berî weqfê du roja çar heb derxistin Xilat Sebîl bû. Piştî wê piştî eydê esas def'ak dibû ku def'ak heye 16 heb derxistin em çar heb tenê man. Ji ber çar heb man esas ku sîhê meha çara esas ku def'ak axir def'ayê derkeve û berî wê def'ak derket. Hani 15 mehê bû derket dehê mehê 15 mehê bû derket. Esasen duê def'ê de bana ê bes yani hatin tehqîq me kirin melefê me Şamê sekinandibûn. Te bawer dikir tê rojekê ji nava wê zindanê derkeviyana? Berê min bawer dikir ji ber ku melef Îsraîl yanî. Melef Îsraîl yanî hukm nikar hukm bikin. Ne hukm ne em û ne YPJ û ne quwatê me ne eskerî nikarin hukm bikin. Ji ber ku yanî îndîmaç çêbûye îtîfaqî di navbêna wan de ye. Yanî tebdîla wan 25 roj e yanî ekter jî ditewile 45 roj. Ji ber ku yanî heval gelek dû me mane yanî em çar hebûn ez derketim sê li dû min man. Di do Şedadê bûn yek ji Dêra Zorê bû. Me navê wan li wê derê da li Mehlebiyê me da hevala me got vana li dû me mane. Yanî melefê wan li hal in. Ewel şî melefê me kirin 201. Vê dawê kirin 202 me kirin irhab. Me kirin irhab yanî heta me kirin irhab yanî ji texaliyê nexweş digotin. Digot xenazîr in me got kesî xenazîr me tune ye. Min got hûn çawa nin em jî wek we ne. Û na hûn giş xenazîr in me got kesî xenazîr tune ye. Min got em xenazîr in û dîmaş mar çênekiraye. Got ne ji ber wilo min got na min got ji ber wilo min got dîmaş çênekiraye. Min got yanî melefê asayîşê yo dikir qesed, ê terafîkê yo dikir qesed, ê YPK'ê yo dikir qesed, ê YPJ'ê dikirin qesed. Yanî giş bi navê qesedê bûn. Ew dixwestin qesedê qir bikin bes nikarîbûn. Nikarîbûn me. Û dihiştin hûn nava zindanê de bi zimanê kurdî biaxivin yan na? E dihiştin. Em meca xwe de bûn, dihiştin adî. Ez û hevalê xwe wan bin. Yanî kesî kurd mirtin nebû mecê de. Kesî kurd mirtin nebû. Yek bû di do bûn. Ew jî derketin, ewel def'e derketin, piştî eydê derketibûn. Yek di do bûn, 16 heb derketin, em çar heb tenê man. Hersê min re ereb bûn. Dema ku gelê we ji bo we derdiket, dayika te, bavê te li vê derê te dîmenê wan dîtin, ji we re digotin va ev kes derketine ji bona we, daxwaza we dikin. Ji xwe çend caran ez bawer im tu bi malbata xwe jî re axivî bû. Erê ez malbata xwe re axivîn ew yanî bi dizî bû. Her esbu'ê yanî derbekê em diaxivîn. Ew jî hê sicîn yanî yanî pişkî teamuliyayê me re baş bû. Yanî du bira bûn, her yek di grûpekê de bûn. Yanî her esbu'ê didan me tîsal. Yanî tîsal tune bû. Her minasebe bû ya her eyd bû ya cejnek Newrozê bû. Yanî çi cejn hebû tîsal tê de bû. Bes yanî kul esbu' tê tune bû. Yanî li sicna me ya dîn jî yanî ziyarat lê hebûn. Ziyaret hebûn bes îtîsal tune bûn. Ma avêtin Heql Umer. Ê Heql Umer tabî fir'ê me ya dîn bû. Me got Heql çima li wê derê ziyaret hene vê derê tune ye. Got Heql Umer li hal û wê derê li hal e. Min got ne Heql Umer tabî me ya dîn e. Got berê rast e. Em got tabî me dîn çima ziyaret vir tune ne. Got Heql Umer cîkî mixfî ye. Em got ne cîkî mixfî. Min got yanî menşûr bû yanî. Min got çi esîrê derdikeve divê em em li Heql Umerê bûn. Siyamend ji xwe tu ji nava zindanê derket. Tu çi dixwaze ji dayikê esîran re bêje. Ji xwe hîna jî gelek şervan di nava zindanê de ne. Hîna nehatine berdan. Dayikê wan daxwaza wa dikin. Tu çi dixwaze ji wan re bêje? Tu jî wekî şervanekî ku tu hat azadkirin. Bi Xwedê înşallah ew ê ji giş derkevin. Înşallah qerîben ew ê giş derkevin. Quwatê me nê eskerî yanî gelek wê rê man. YPJ bû, YPK bû. Gelek quwatê me bûn. Ji xwe daxwazê te ji gelê te çi ne û ger careke din şer çêbû tu wekî şervanekî tê her yan na? Em ê ber xwe bidin. Em serê kurdê xwe danaxin bira serê kurdê me bilind be. Ji xwe milet gijî li hêviya te bû. Tu çi dixwazî ji wan re bêje? Em spasiya milet dikin, siheta wan xweş û mala wan ava. Di dawiyê de soza te ji bo rê heval tê şehîd çi ne tu wekî şervanekî ku tu hate azadkirin? Xwedê yanî em gelkî ser wan aciz bûn ji ber ku em giyan malê hevalê me gelek şehîd ketibûn. Ebû Eqreb şehîd ketibûn yan hevalê me gelek şehîd ketibûn. Bi Xwedê me nizanî bi şehîd vê dawiyê em hatin malê bi Xwedê yanî em ji te re bêjim saetek du saet têr neçû em ketin telîfonê di me dî şehîd ketin. Bi Xwedê em aciz bûn. Bi ku em dixwestin bigihên cem dayik û bavê wan jî em îslavkê dayik û bavê wan jî bikin rehma Xwedê li wan be. Yanî xayîntî çêbû dê dê. Hayê me ji insîhabê tune bû yanî insîhab çêbibe û îndîmac. Vê dawî piştî me hatin girtin ku wan insîhab çêbûyî. Piştî rojiyê yanî ku wan îndîmacek çêbûyî navbêna Qesedê de quwetê Qesedê de û cêş yanî kel çil yanî her 45 roja derdixistin esîr. Ê vê dawê kirin melef li Îsraîl yanî her 25 roja mehekê derdixistin. Em te gelek spas dikin Siyamend ku te çîroka xwe bi me re parve kir, te bêtir em bêjin behsa ew kêliyên ku tu hatibû dîlgirtin te kir. Wey spas xweş, em jî silavê xwe ji wir dişînin. Serê min ê kurd bera bilind bi. Em silavê ji dayik û ji malbatê şehîdar jî dişînin. Em bejna xwe li ber wan tewînin. Gelek spas bo te. Belê temaşevanên me ji xwe ev jî çîroka Siyamend Amûdê bû. Rastî jî Siyamend êş, azar û zehmetiyeke pir dirêj nava zindanê de kişandiye. Ji xwe em ê berê xwe bidin gelek dîlgirtiyan, em ê çîrokê wan nas bikin, em bizanin bê kêlînên çawa di nava zindanên hikûmeta demkî de kişandine.